Mirovên pak, xebatkar, xizmetkarên miletê xwe di nav hemî miletên cîhanê de têne xelatkirin. Tenê li Rojavayê Kurdistanê û Kurdistanê bi giştî xebatkar têne terorkirin yan jî binçavkirin. Şerê wan ji aliyê rejîm û yedekên wan ve desthilatdarên Kurdistan dagîr kirine tê kirin. Roja 24 ê meha dehan 2012, demjimêr heftê êvarê, dema ku serkirdeyê leheng û kurdperwer Behzad Dorsin, endamê Polîtbüroa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, li gorî ku hemû zanyariyên şahidhal, malbat û serkirdayetiya PDKSê tekez dikin, li gel ciwanê kurd Nîdal Selîm Horan bi otomobîleke ji coreya Toyota Pick-up bi niyaz bû berê xwe bide Herêma Kurdistanê bi armanca ku karekî partî pêk bîne. Li ser xalekê di navbera gundê Şekir Xaçî û Melemerzê de ji aliyê çekdarên PYD ve hate revandin. Behzad Dursin kurê Dêrika Rojavayê Kurdistanê bi helwêstên xwe yên xebatkariyê li ser rêbaza kurdîniyê, rêbaza Barzaniyê Nemir avakirî tê naskirin. Xebateke tund û xweragir, rasteqîn, kar di ber doza miletê xwe yê kurd de bi mêranî dikir. Piştevanekî bihêz bû ji bo şoreşa Sûriyê ji destpêka vêxistina wê ve. Serkirdayetiya çalakiyên rêxistinên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel deverên PDKSê kiriye, serbarî xwepêşandanên aştiyane ku li gel heval û dost û alîgirên xwe birêve dibir. Ji ber helwêstên Dursin û karê wî yê bihêz û xuyanî li bajarê Dêrikê û derdora wê, bandora ku di civaka xwe de di nav hevalên xwe de dikir, beriya werê revandin, Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Dêrikê partiya herî bihêz û xwedî cemawer bû. Baweriya me de binçavkirina Mamosta Behzad Dorsin piştî lêkolîneke kûr hat û gelek sedemê wê jî hebûn. Ne tenê helwêsta Mamosta Behzad derbarê şoreşa Sûrî. Kîna rejîmê li ser Mamosta Behzad vedigera çend salê berê di dema raperîna Qamişlo de sala 2004 ê û helwêsta Mamosta Behzad ji şandê rejîmê re ê ku hatî devera Dêrikê û gef li Kurdan xwarin di wê demê de Mamosta Behzad hişkere di civatê de ji wan diyar kir ku Kurd raperînê dikin ji ber mafê xwe bi cih bikin û Kurd xwedan maf in, divê ev mafê hinekê bi cih bibin heger na. Tevî ku rêkeftinên Hewlêr yek û du rêkeftina Duhokê bi serpiriştiya Serok Mesûd Barzanî di navbera Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ENKSê PD de hatin encamdan, tevî ku hirtinên hatine kirin ji 2012 an ve û tanha û bangên welatparêzan ji bo nêzîkbûneke Kurdî di tevgera Kurdî de lê tu encamên berçav derbarê çarenivîsa xebatkarê Kurd Behzad Dursin xuya nebûn. Çarenivîs tanha nehatiye xuyanî û PYD'ê yek gavê diriya yekrêziya mala Kurdî de neavêtiye. Dijminê miletên Kurd, xelkên xirab, gotin ku ev rehnika di mentiqa Dêrikê de derket em ê vê rehnikê em ê tefênin. Bi rastî jî wextê ku ew nakin ew muxetetê xwe yê bi xebaset, ew tişta xwe ya bi xebaset pêk anîn. Me qenaet û bawerî hebûn ku Behzad mabane heta wekû niha rola şoreşa Sûrî di wê mentiqa me de yan di wê devera me de yan hereka Kurdî di wê deverê de belkî ne bi vî şikilê hanî ji ber ji ber ew û rehmetê şehîd Ebû Ela roleke gelek muhim di devera me de dileyîzandin. Dihatine naskirin jî bi îxlas û wefadariya xwe ji medresa Berzaniyetê re. Dihatine naskirin ji wefadariya xwe û îxlasa xwe ji kurdayetiyê re û ji hemû miletê Sûrî re ji welatê Sûrî bi timamiya xwe re. Serkirdeyê Kurd Behzad Dursin xwendina xwe ya seretayî û amadayî li bajarê Dêrikê kir. Di sala 1982 an de bawernameya asta navendî beşê zanistê bi dest ve anî. Xwendina xwe li Kolîja Amadekirina Mamosteyan piştre bawernameya mafê fêrkirina asta seretayî wergirt. Di sala 1984 an de berdewam kir ta ku îcazeya lisans li Kolîja Perwerdeyê ji Zankoya Firatê bi dest anî. Serkirdeyê Kurd Behzad Dursin sala 1980 tevlî refên Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê bûye ku di wê demê de bi navê Partiya Demokrata Kurdî li Sûriyê El Partî dihate naskirin û kar di rêxistina xwendevanan li Dêrikê û piştre li Hesekê kir. Di nava desteyên partî de pile pile ji desteya xwecehî, desteya şax ta komîteya herêmî bi serket û bi dest anî. Di kongreyê dehan de yê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ku di sala 2007 de hat lidarxistin, wekû endamê Komîteya Navendî piştre ji Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye re hate hilbijartin. Di Kongreyê Niştimaniyê Kurdî de ku di 26 meha dehan 2011 an de hat lidarxistin, beşdarî wekû nûnerê PDKSê kir, piştre wekû endamê Desteya Cibcîkar ya ENKSê. Berpirsê devera Dêrikê bû ji aliyê Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ve. Berpirsê rêxistina Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye li Herêma Kurdistanê bû. Her wiha berpirsê Encûmena Xwecehî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Dêrikê bû. Serkirdeyê Kurd Behzad Dursin ji dayikbûyê bajarê Dêrikê ye. Di sihê meha yazdehan 1963 de ji dayik bûye. Xwedî xêzan e, bavê çar zarok, pênc birayan e. Elî Omer.